Keç û bûkên êla fila hemû ji dora Şêrînê ranebûn. Dema li beriya wê ji Şêrînê re digotin serkera jinan, Şêrînê her tim perwerdeya nexs û nemûşa xwendinê dida wan a. Ref bi ref xwe dixemilandin dihatine konê Şêrînê. Geleka ji wan digotin, Xwezîla me bi dilê Şêrînê hatî de bila mêrê me teva bi qurbana bêdewiya Eliyê Etmanekî be. Me di jiyana xwe de yekî wisa nedîtiye. Elî wê şevê tiştek ji apê xwe re negot. Hat di nava karwan de rûnişt, di nava karwan de di ber hêvê hêvê deva de rûniştibûn. Ew jî bi pişta xwe da da apê xwe kete bin xeyalê wê sibê. Ka bê ew ê çawa be, gelo Şêrînê ew ê li ser soza xwe bisekiniya, gelo wê bihata an na. Lê hingê xeterî nêzîk dibû, ew jî ji kirinên xwe poşman dibû. Êdî zanîbû cin ji şûşê derketiye. Ketibû ber karwan û mamê xwe ku wana bi saxî û wê çawa ji nava reşkota ji destê Filît xilas bike. Sibe reng dibû wek her tim cara di fecerê sibê de bi dengê dîka re rabûn karwanê xwe kibar kirin. Hat çavê wî li bejna Esed ket. Esed hîn zarok bû. Bi xwe re digot, Xwedê tu min bi qurbana apê min û birayê min kî lewra apê min êdî kal e, birayê min zarok e. Kela wî jî Girî bû çû destê xwe di stûyê Esed re re bir her du çavên reş maç kir. Esed jî bi bejna zeîfê nizane ew hembêz kir û got, Te xêrek e ku tu dibê qey tu yê ji min biqetî herî. Elî got, Na bira. Dilê min bi te xweş bû. Kêfa min ji bejna te re hat. Min birayê xwe maç kir. Lê Lê mamê ji rewşa wî ji êvar de ranezane Îlî Reşkote her wiha ketibû fikaran. Di dilê xwe de digot, Xwedê tu bi nava navê xwe kî Eliyê biraziyê min hê xortekî delal e. Wî nebî ser beleyekê. Bi çûyîna Elî rûyê Esed re êdî zanîbû çûyîna nava êla fêla wî yê wî û Şêrînê ji hev re sozekî dayîne bawer bû. Her tim li pey Elî bû. Karwan bi rê ket, vê carê gazî Elî kir û got, Tu yê di nava karwan de werî bila Esed pêşkeşiyê bikişîne. Esed da pêşiya karwan bi xwe jî ji destê wî destê wî li ser tivingê, tivinga wî li ser her du çokê wî li ser pişta hespê xwe her tim nêzîkî Elî dajot. Çavên xwe li nava Elê Reşkota gerand, bala xwe dayê belê nava merivan li nava konan nemaye. Zilam di nava konan de ji derve nayêne xuyanê. Jina jî devê devê mêzelê û deriyên xwe hewraz hildane, berê xwe dane çiyê. Wê derkevine heremê çiyê herême çiyê, li cihê bilind temaşeyî şer bikin. Lê zanîbû Zilamê reşkota tev di mewziyan de ne. Lê ewanê bê gotin hetanî destûra ji Filît re nestînin, bê gotin gula gula bernade kesekî. Wê dewrê awayê mêrê merxas jî wisa bû, bi bêbextî nedîbû hetanî deng li hev nehevdû nekirana, kesekî bê xeber gula gula xwe bernedida kesekî. Pêşiya karwanê wana hat ji pozê kevî derbas bû. Hetanî ke hetanî kaniya Badreşê hat. Nîvê karwan ji mewzî mewziya derbas bûn, nêvî din şûnda mabû Filît Gazî çend siyarê xwe kir û gotê, Êdî temam e, ketine çeperê, ji destê wan xilas na ji destê me xilas nabe. Herin pêşiyê bi ser pêşiyê de vegerîn vegerînin ku Elî hat hetanî cem min bêşînin. Elî jî ketibû nava fikara gelo Filîtê li ku der li ku derkeve pêşiya gav pêşiyê gava 5-6 siyarê siyar reşkota ji nişka ve pêş ji nişka pêşiya kerwan girtin Esed li pêşiyê bû rikevî wana kir hemûyan devê tivinga danê û gotin lawo bisekine em ne yê kuştinê ne em merivên Filîtê Qûto ne here ji kekê xwe re bêje bibêje Filîtê Qûto pêşiya karwan girt dibêje bila Elî heye heya ba min were. Esed zarok bû, heta niha tişta tiştê wisa nedîtibû. Ji xencî di gotinê mezinan de saliqa ku dabûn nizanîbû wê çi bike. Gava çav li girêd. Girêdana siyaran ket, heçiya teyî heyî tirsiyan. Bê çare ma serê hêstirê bi navê Hedo ji kêf ji kêfa dest ji kefa destê xwe derxist berda. Bi hêrs bi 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 hêrs bû dîtina ku dîtibû zanîbû ew ê tişta xirab biqewimin. Bi lez û bez ber bi Elî ve dihat, Elî ji nişka ve bala xwe dayê pêşiya karwan li ser dawiya karwan de aloz aloze bû. Ber bi pêşiyê ve çû, bala xwe dayê Esed bi hêrs, bi kela girî ber bi wî ve tê. Çû pêşiyê gava çav bi kelocaniya Esed ket zanîbû Esed tirsiyaye. Wê çaxê çêtir zanîbû zanîbû tenê ye, birayê wî zarok e û mamê wî kal e. Her çar zilamên ji malbatê jî jî hêja ne lê çiqas heja bin jî di nava ewqas giraniya zilaman de wê çi were serê wan. Baweriya wî wan wî bi wan xulamên mayî gelê xerîb tune bû. Mamê wî jê re gotibûn gava li me bibe pês pes pêsî dengê tev dengê tevê birayê birevin têkevine çal û xort kortan û newalan. Gote Esed, Metirse birayê min, çi bû ka ji min re bêje. Esed bi kela girî û bi bi hêrs jê re çi çi bû got. Destê xwe bi ser serê Esed xist û got, Metirse ez bi qurban. Hetanî birayê te sax be kesek nikare tiştekî bi birayê min bike. Çavê xwe li dora xwe gerand, cihekî bi ew ewle bilind kifş kir gote Esed. Here li serê wî girî têkeve mewzîkê. Heta ez neyêm derkeve çi dibe bila bibe kî tê kuştin bila were kuştin tu biçûkê min î. Bê gazîkirina min ji dewsa xwe dernekeve, ji bîr neke, gava kekê te têkeve tengasiyê wê gazî te bike. Derdê wî lê bû derdê wî lê bû digot, Di derba ewilî de gelekê werine kuştinê, Esed zarok e bila neyê kuştinê li ber çavê min. Wekî dinê Xwedê mezin e Esed bê tiving bû. Elî çek û rextê xwe yê ji welatê xwe anîbû û berê yê berê tivinga xwe ya destê wî ya beriyê beriya şişxaneyê di tilkiya wî de di xurcika wî de bû derxist, rext rex li Esed kir, tivinga xwe da destan, her du çavên wî maç kir, halanek dayê got, De birayê min, de de hadê tu zanî gava em li welatê xwe bûn, te çawa da tanê nîşanê dîsa wisa bike, ez bi te bawer im ku şerek çêbe di şûna xwe de, te bala xwe dayê kî kul gule berde te bi ser de bi ser te de were li li hêsirê çavên wana nenêre. Lêxe ez bi te bawer im, tu zanî mêrxasî rojekê tê serê merivan. Esed bi rê kir gazî wan hevalê xwe yê dinê dinê kir got, Ji hev belav bibin, têkevin ber ber keviran. Ka ez ê herim cem Filîto bê çi dibêje derdê wî çi ye. Emê mamê gindî jî ji dûr ve sekinî bû. Haya wî jî jê haya wî jî jî wî hê ji jê bi hatina Filîto pêşiya kervan tune bû. Filîto ji tivinga wî di desta de li çerxa siwar bibû, nû ji konê xwe derdiket, ajot di bin quntara gelî re dûr ve vegeriya hat li kêleka karwan li cihekî ewle ji çerxa ji çerxe peya bû û dizgîna wî berda. Hespê wana elimandî bûn, terka siyarê xwe nedikirin. Elî berê ajotê pêşiya kerwan, wan siyarê ku pêşiya kerwan girtibûn ketibûn mewziya gazîkirinê gotin, Axayê me li kêleka dinê li benda te ye. Elî berê hespê xwe vegerand û ajot ji bona bêbextiyê giran lê neyê kirin destê wî hertim li ser tetikê şişxanê. Devê şişxanê berjêr kirî bi kêlekê pê wî re li erdê dinêrî. Pêtir digot ku bila Filît di serî di serî de nebêje gava tu ewqas ditirsiyayî mêraniya te ewqas bû tu çima tiştekî wiha kir. Hat li pêşiya Filît sekinî bi awayê ser karwan û çûyîn hatina rêwiya rêya rêya ku firar firar e çawa dihatine pêşiya karwana xerac distendin herdu bi wî awayî hatin hember hev. Seba bextê mêran xirab nebe wî çaxê nedigot wê çaxê nedigotin xerac digotin baca rê karwanê karwanê kê ji kê ji wira derbas bibûya wek giraniya karwan giraniya barê wana baca rê didan. Kê ku neda jî li hember hev şer dikirin heger bi ser keta dibû xwediyê wê durbê û bi xerc derba û bê xerc derbas dibûn. An jî yê ku serket serketî serketiye binketî berat dikir, derbas dibû bi rêya xwe ve diçûn. Lê ku xwediyê wê dûr bê bi serketa dest dida ser malê wî ku dilê wî bixwesta merivan pê re bûba re hebûna azad dikir an jî bi darê zorê ji xwe re dikirin xulam û xizmetkar. Gava Elî çav bi bejn û bala Filît ket, te got qey ez Ezraîlekî Ezraîlekî kulê ye, çekê li ser saralixê fişenga resto çepo li her li ser her du milê wî di de bi ser kêleka wî de berdayî bi hêrs û taybet sekina meriva li ber wê heybeta wî zor bû. Elî bi awayê zilamekî mêrxas gazî kirê. Kerem bike begê delal, te xêr e, tu çi dixwazî? Filît bê deng deng ma di dilê xwe de got, tu dibêjî qey nizane ez jê çi dixwazim. Paşê bêdengiya xwe qedand got, Ewa welatê min e, ji min re dibêjin Filîtê Quto, bav bavê Kerem, siyarê çerxê, heçî kesê li vê li vê rê û dirbê derbas bibe, divê bac û xeracê rê bide paşê derbas bibe. Elî got. Belê min navê te bihîstiye ser çavan, ji min re jî dibêjin Eliyê Etmanekî, tu zanîbî me Etmaneka jî heta niha bi destê zorê qurişek pereyê xwe di bêrîka kesekî de bernedaye. Tu bi gotina min bikî pêşiya karwanê me berde, ne me tu dîtî ne jî ez te dîtime. Te ez dîtime. Vê carê Filît bi hêrs diranê xwe da ser hev û got, Elî, berxê min, Eva ne koloz xerakirina nava malan e. Eva ne demançe girêdana ber devê pîrekan e. Eva ne barê namûsa xelkê evdan e. Tu zanîbî ez ê serê te jêkim bi nava di nava nava havê deva de. Lawo min bihîstiye tu di welatê xwe de rojekê dikevî hemêza keçikê bûkekê. Tu çima nizanî eva welatê me reşkotan e. Heçiyê devê devê xwe bidin ber devê keç û bûkan em wana em wana re dibêjin şer serjinik. Ji ber wê ez ê ez ê vê carê li serê li serê vê riyê ji te re bistînim pac û xeraceke giran. Elî bê çare ma ji xwe re got ku ez naçim hetanî mamê xwe xwe û wî bi Vê yekê hanê nahesînim nehesînim nabe. Mamê min jî mînanî berê wê bibêje min tu bûyî tolaz û bi min maşwîrî gazî Filît kir got, Hê ji li ser gotina xwe ya ku min qas min qasek berê ji te re got ez li ser wê gotina xwe me lê tu zanî ez xwedî eşîr im. Eşîra min giran e, serekê eşîrê me mamê mamê min e. Jê re dibêjin emê Etmanekî. Ez ê herim bê Pê bişêwirim ka ji me, ji min û ji te re çi dibêje. Ez pê xwe ajit edî edî karwan tev sekinî bû. Hê jî temamê sewalê barkêş di bin baran de bi hev re girêdayî sekinî bûn. Hat li hember mamê xwe sekinî, destê xwe li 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 ser hev re kemberez kir, serê xwe kire nava pîlê xwe, mînanî merivekî sûcdar. Mamo zanîbû êdî tiştek heye û wê jê re bibêje, De bêje etîmê tev tevkeçiko, belkî mamê te xêr mamê te xêrê ji te nebîne ji serê ji serê te hetanî binê piyê te. Tiştê ku têne aqilê min bawer kim te ji du ve ve pêk aniye. Te bigotana min nekir, min ji te re nedigot. Heçiya ku bi gotina bapîr û mezin û pêşiyê xwe meke û neke her tim wê zirarê bibîne. Ji kirina xwe poşman e. Ez dibêm ku tu duhê çûyî nava Elê Reşkota te devê xwe da ber devê Şêrînê. Xelkê çûye exbariya te ji lawê Şemê re daye. Lawê Şemê hatiye pêşiya karwan lema karwanê me sekiniye sekiniye li ser riya di binê baran de. Elî di ber xwe de got, Mamo rast e, Filît hatiye pêşiya karwan, li me dike dawa bac û xêrace rê. Min jê re got, Tu dizane, ez mamê xwe bi xwe bi xwe re digerînim seba şewrê giran. Ez hatime ba te ka tu ji min re çi dibêjî. Mamê mamê bala xwe da Elî, dilê wî nuh bi Elî şewitî. Êdî pê zanîbû Elî merxazekî mêran e, çi gotibû mînanî ciwantiya mamê xwe sonda xwaribû, soza dabû heta dawiyê li pey çûbû. Gava ji êla xwe bi rê ketibûn, ew tenê di rê de wî lê dabû, ew jî sond xwaribû bikaranîbû. Di dilê xwe de digot, Êdî dema Elî re ketine tiştê tehn û niçan nîne. Divê ez xalana bidimê, rêya rast bidimê pêşiyê. Belkî biraziyê min di destê reşkota de bi derbê filît neyê kuştinê got. Serê xwe rake ka were rûnê. Di tişta di tiştê wiha de divê meriv rind bifikire. De bêje tu filît Tu Filît hûn çi axivîn? Filît dawa çi li te kir? Elî ji êvar de çû çi bûbû hetanî hatina pêşiya karwan tev dek jê re got. Mamê got ku em tiştekî nadine Filît em bi saxî derbas nabin got. Elî de rabe law derdê min şerê Filît kuştina mêran nîne derdê min ew Ew e ez kal im, emrê min derbas bûye, te jî hê hê şer û kuştina mêran nedîtiye. Tu tenê yî, Esed zarok e, her çar bira pismamê me ten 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 tenê ne. Ê mayî tev ji xelkê ne, gava li me bibe pês pes pêsî, dengiya mêran tevê tevê birevin, ditirsim ew werine kuştinê. Karwanê Me yê li vira bimîne di destê Filît de, Filîto de lawo. Êlê me tevlî zaroka, zarokên me, pîrekê me, me yê tî birçî li welatê roj, rojka qir bibe. Dîsa jî tu zanî. Me hetanî niha bacarê nedaye kesî. Tu destê xwe biavêje xurça min, kilam, Kilamê qedîm hilde here pêşiya Filît, bêje mamê min gotiye bila devekê hilde ji dawiyê. Yekê ji navê yekê, yekî ji yekî jî en pêşiyê hêstîra an pêş hêstîrê en pêşiyê di dilê me de şêrîne nava wê hedo ye. Bila pêşiya karwanê me berde çavê çavên zarokên me tî birçî li rêya me ne. Em ê derbas bibin bi rêya xwe veherin. Elî ji xurcikê Quran hilda, serê xwe kire ber xwe, bi gotina mamê xwe kir, dîsa çû li pêşiya Filît sekinî. Qurana Qurana Ezîm da ser kefa her du destên xwe û di destê xwe de dirêjî Filît kir û got, Mamê min gotiye, ez bi Filît beled im. Filît zilamekî bi kefîl û deman e. Bila rind bifikire, gelek qenciyên me li ser heve ne lê bila dîsa jî bi gotina wî be. Min şandiye pêşiya wî kilamê qedîm, Ez dizanim reşkota bawermend in, çavên jin û zarokên me li rêya me ne. Bila bide xatirê Xwedê û têkeve nava karwan hêstiriyê herî pêşiyê, serkêşa hêstiran barê wê tev zêr zêr zeberîne. Têkeve nava sewalê dinê deveyekê hilde ji qolê navê, yekê jî ji hilde ji qolê dawiyê. Bila pêşiya me berde em ê herin bi rêya xwe ve. Bila vê carê ji me re mezintiyê bike, bila me bide xatirê mezin û bapîrê me. Gava Elî hat li hemberî Filît hete lavayan, Filît jî li ber lavayan keniye di dilê xwe de got, Wiha were rê Rê ka te digot mêr di ser min re tune ye. Şêrîn Xanim û Şemê jî her du bi keç bi keç û bûkên reşkotan ve tev derketibûn nava bêriyê pêriya. Li ser banê xaniyan Şêrîn Xanim çend keç û bûkan ve hatibûn li kêleka rastê li cihekî bilind li wan temaşe dikir. Ew yeka di çavê ew yeka bi çavên xwe ve bi çavên xwe dît di dilê xwe de giriya got, Hey wax li min, min yeka çawa li serê xwe kir, bi Xwedê kim min baweriya xwe bi Elî bi Elî anî lê tirsa ez jî ditirsiyam hate serê min. Bala xwe bide Elî ji ji niha ve mînanî mişkê mişkê ku dizîka ve tirsa pisîkê were goşt ji tirsa Filît ketiye lavan û rica. Ditirsim Filît derbekê li Elî xe li vira bikuje karwanê wan jî dest bide ser. Min yeka min yeka min yeka çawa kir. Ji nû zarokên wan wanê ji ji tî û birçîne bimirin. Êdî ez jî ji destê gotina Filît xilas nabim. Wê min ji xwe re têke pêşkerekê here were te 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 tehna li min li min xe. Serê xwe Kire ber xwe ku vegere hevalekî wê destê xwe avitê milê wê got, Neçe, ka çi dibe bisekine. Nehişt vegere. Dîsa Filît gazî Elî kir û Elî law gotinê tu dibêjî ne wisan e lê gotinê mamê gotinê mamê te li ser çavê min. Madem sulhê dixwaze û nexwaze kesek were kuştinê rast e. Belê qencîka mamê te li ser min hebû. Ez dizanim ev heft sal e di nava we de Tavîk bara Tavîk baran nebariya di nava we de bûye xelaya xeleya nan. Jin û zarokên we li welatê we li we li li benda we mane. Lê. Lê here ji mamê xwe re bêje îro na hê duyê gava tu hatî bin konê şêrînê min ji te re got, min îro ruhê te daye xatirê mamê. Wê qenciya ku li min kiribû ez xilas kiribûm, min jî tu azad kirî lê pêwîstiya min hatine hatina min îro hatina min e îro ne ji bona hersê ba hersê barên deva zêr û peran e. Ez hatime derdê min tifinga milê Eliyê birazî wî ye. Ez dizanim ji welatê Amedê Amedê wê stendiye bi şeş bi 63 kîsên zêra. Bi Xwedê kim ez hatime pêşiya te ji bona şeşxanê. Heger tu ji destê te eger ji destê te negirim li ber çavên te neavêjim stûyê xaçekî fila tu wexta kûn tevlî karwanê xwe bi saxî bê şer di ser me re derbas nabin. Gava Filît wisa got kesekî çavê Elî Kesikê çavê enê vil bû, tijî xwîn bû, bûne mînanî kasê gelber gelberiya. Qurana pîroz da ser çokên xwe, bi dest bi destekî girt destê xwe, destê xwe yê di avête qevza şeşxanê serê wî di ber de hate cem cem mamê gindê bi kela girî ji ber hêrs hêrsê dengê xwe bilind kir û got, Mamê tu ji min re çi dibêjî? Filît şeşxanê ji min dixwaze. Dilê mamo kire kire Qireqir got, Erê lawo Mamed, Elî lawo mamê te xêrê ji serê te hetanî binê piyê te nabîne lawo tamarê mêraniyê ji nava milê min min rabûne. Lê mixabin temenê mamê te derbas bûye. Êdî işiqa çavên min kêm dibe mînanê mînanê berê kortika nîşana bêxwediya çapiliyê nabîne. Can û bedenê min wek xortaniya min nakişîne. Mamê te dikeve şera dev û dev û dozan. Ez çi bikim tu jî tu jî neketî şeran tecrûbe te tune. Te îca tu rabe here li pêşiya Firîto bisekine bi her du destên xwe qevza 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 bazin belekê bigire dirêj bike lê nede destê wî jê re bêje bazinbeleka ku ji min dixwazî qîmeta wê çar pere malê dinyayê ye. Çar pere malê dinyayê ye. Gava ez bidim gava ez bidim bidime te ez ê sibê herim welatê Etmaneka ew ê Etmanekê werin pêşiya min wê bêjin ka şeşxana we ji Elî re stendiye bi xêr bê ka em bibînin wê demê ez ê bêjim min mamê xwe li bê pêş pêşêriyê zewicandiye daye qelen qelenê bûkê navê bûka wê şem şemê ye. Vê carê Elî mêraniya mamê xwe û hêrsa wî dît. Li ser gotina mamê bawerîka giran hate Elî êdî zanîbû mamê wî bi dil û can li pişta wî ye. Êdî lê xem nebû. Hatibû li ser daxwaz daxwaziya xwe bi bi serê bilind hat li miqabilî Filît sekinî destekê xwe da qewza şeşxanê Di bi destê bi destê din jî bi namliya wê girt da ser destê xwe xwe dirêjî Filît kir û got, Mamê min gotiye here şişxaneyê dirêjî Filît bike, jê re bêje mamê min gotiye gava ez şişxaneyê bidimê ez ê sibê li Bayqan derbas bibim têkevime geliyê Bedlîsê. Wê demê keç û bûkên Etmaneka ew ê werin pêşiya min, ew ê ji min bipirsin Pirs bikin û bibêjin ka şeşxaneya we ji Elî re stendiye, em hatine dîtina wê. Ez ê bêjim min mamê xwe li welatê bi li welatê bi şêriyê zewicandiye, min şeşxane wek qelenê bûkê daye. Mamê min Nûzava ye, navê bûka wê Şemê ye ya diyê diya Filîtê Qûto ye. De hûn têkine def û dawet ez hatim waye bûk li pey me tê. Li ser van gotinên Elî, Filît destê wî sar bû, Şemê li wê têlê din li miqabilî Şîrinê rûniştibû hêsir dibarandin. Ew gotina Gotina bi çavê xwe dît û bi guhên xwe bihîst. Şêrinê ne rabû ser xwe di dilê xwe de got, Xwedê bila min têke qurbana Eliyê Etmanekî. Şelikê mêran e, vegeriya nava kona êdî pêş êdî pêşa xwe tijî cebirxane kir, seba kesek hatina wê nebîne het kete nava dehl û diriyan ber bi karwan ve hat. Şemê ji nû ve bi rih û bi rih bû te te digot qey bû mînanî. Keçeke 14 15 salî got êdî ez dizanim Filîtê were kuştinê. Di dilê xwe de digot, Dibe ku Filît were kuştinê bila Eliyê Etmanekî tevlî mamê gundî jî sax be ji kûraniya bi şêriya dernekevin. Roj dihate esrê êdî xulama jî karwan li hevdu vegerandibûn. Kesek neketibû haya karwan. Derdê hemûyan mirin û mayîn bû û hemê mamê gindê gazî xulaman kir û gote wana, Barê hestîra devê peya nekin. Li hev vegerînin bila ji me re bibine çeper hetanî bûyê var. Zanîbû. Zanîbû ewana zanîbû ewana di bin pozê kevî de nin lê kêleka rastê çepê pix çiqas cihê bilind hene tev zilamê filî tê de di çeperan de nin. Zû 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 gulê wana nedigihiştin reşkota. Şûnê reşkota cihê bilind bû çiqas gule xwe bavê tena ew ê gule wana berjêr bihatina ser wan wana nikarîbû berê Berê kevira di newala de şer bikirina. Digot em ê wana bidine xapandinê hetanî bibe êvar. Elî jî piştî gotina xwe gava bala xwe dayê gotin ji devê Filît dernakeve vegeriya hate nava karwan gihişte mamê xwe mamê wî got, Laho êdî miqatê xwe be hetanî êvar bi ser me de hat em ê bi pêş ve neçin pêş de neçin heger ku Em bi pêş de neçin, ewanê jî bi ser me de nayên. Awayê egîtan û zilamên jî wisa ne. Ewane pêşiyên me girtine divê derbe pêşiyê em biavêjin bisekine heta bûyê var. Wisa bikin, barê sevala tev peya bikin. Têxine mînanî qelayekê em ê têkevin heta sibê reng bû. Heger ku em wisa nekin em bi wana nikarin.